Dema we xweş be xwendekarên me yên hêja refê neh. Îro em bi we re ne di wanak nû de. Wana me rûpela 43 sedem û encamên têkçûna mêrên şîn e. Em ê bên ser va sedema, ser va encama bisekinin, bê ev sedemana û ev encamana çi bûn, gihişt ev mîrneşîn, ev serhildanên Kurda tê biçin. Em ê bên destpêkê li ser sedema biaxivin û dû dê em ê bên encama. Berî em derbasî wana xwe bibin, ji xwe beriya niha me sê serhildan ji we re rave kirin û her sê serhildan jî di dawî de tên rûxandin û ji holê tên rakirin. Her serhildanek ji vana sedemê wê hebûn, encamê wê hebûn, bûyerê wê hebûn lê di dawî di wek dibê tên rûxandin û têk diçin. Em ê ana binerin bê çima ev serhildan di van mêrneşînên Kurda de bi dawî bûn. Sedem çi ne? Sedema yekemîn ji têkçûna mêrneşîna serhildanê mêrneşîna çi bû? Sedemê yekê li vir lawazbûna serhildan e. Sedema yekê çi ye? Lawazbûna serhildan e. Serhildana Ev serhildan lawaz bû ji hêla çi ve? Ji hêla bîrdozî ve, ji hêla ramyarî ve û ji hêla em karin bêjin li vir serokatî ve, serokê wêna jî lawaz bûn û ji hêla ramyarî ve. Aya tu li vê derê xala yekemîn ji va sedema lawazbûna serhildana ji hêla destpêkê ramyarî ve. Piştî wê em karin bêjin bîrdozî. Yek dijî hê li vir ji alî serokan. Û ji alî rêxistinî ve. Temam. Sedemê yekemîn me got ev serhildan lawaz bûn ji aliyê ramyarî ve û bîrdozî ve û serokatî ve ew serokatî wek hev in û ji aliyê rêxistinî ve. Serhildanê gitêk çûn ê Kurda tu ramyariya wek dibêji Wilo belî berbiçav jê rê tune bû. Serokê wêna gelek caran nezan derdiketin. Em bînin mînakekê li vê derê. Mihemedê Rewendozî dema ku artêşa wî bi hêz bû, çekên giran cem hebûn, sîxurê wî hebûn, nikaribû vê artêşa xwe bi awayekî serkeftî li dijî Osmaniyan bi kar bîne. Wekî dijî ji aliyê ramyarî de em karin bêjin ti têkiliyên va seroka bi dewletên dora wan re tune bûn. Di hundirê civakê dijî ew têkiliyê pir em karin bêjin tune bûn. Diplomasiya wana ne xurt bû. Ji ber vêna ev serhildan lawaz bûn. Ji aliyê bîrdozî ve tim meselen li di dimnê mîrneşîna xwe dikar dikirin. Ew hestên netewî êgê ji bo Kurdistaneke serbixwe li cem wana tune bû. Di dimnê mîrneşîna xwe tenê digot me mîrneşîna xwe bi hêz bikin, em ê desthilatdariya xwe berfireh bikin. Lê nedigotin em ê Kurdistaneke serbixwe yani nedigiyan vê esta asta bilind ji bo Kurdistaneke serbixwe dê kar bikin. Ev ji bo sedemê yekemîn lawazbûna serhildana ji aliyê ramyarî, bîrdozî, serokatî û rêxistinkirî ve ev. Me herin sedemê diduwa. Sedemê diduwa perçebûna di nava mîrneşînan de. Di nava mîrnişînan de. Ev sedem. Ev jî sedemeke bingehîn e di têkçûna wan de. Her mêrneşînek bi tena serê xwe serhildan bi kar tanî. Li vê derê mînak a Soranê li halê xwe bû. A Babanê tena serê xwe bû li halê xwe bû. Ji xwe a Cezîra Botan jî tena serê xwe bû. Di dimlê sînorê xwe de serhildana xwe bi dest dixistin. Ev jê dibêjin perçebûna di nava mîrneşîna de. Her mîrneşînek bi tena serê xwe bû. Her mîrneşînek ji bo mîrneşîna xwe dikir. Ji bona Kurdistaneke serbixwe û ew hestên netewî li cem wana tune bûn, ji ber vêna bi bin diketin û têk diçûn. Û li alîkî din jî em karin bêjin bîrdozî ew bîrdoziya wan me got nediya asteke bilind ku ji sînorê van mêrneşîna derkevin û her gelekî û civakekê li vir jî yanî xwe dida aliyê êla xwe xwe dida aliya aliyê mîritiya xwe. Hestê wana bi vî awayî bûn. Ev jî dibe sedem ji têkçûna mîrneşîna. Sedemê sisiya pergala feodalîzm Pergala feodal a Kurdî ew beg û mîr ê feodal ê Kurdan xwe bi kê digirtin? Xwe bi çîna jor a Osmaniya digirtin. Li gorî bercewendiyê xwe dimeşiyan. Ev jê dibêjin pergala feodalîzm a feodal a feodal yanî. Yanî mesela li gorî bercewendiyê xwe bitirsiyana gê Ev tebeqa feodal gê bercewendiyê wêna, xanîdanê wêna û ji destê wana herin çi dikirin li vir xwe bi çîna jor a dewleta Osmanî digirtin. Ev jî dibi sedemek. Em ê herin sedemê çara li vir xiyaneta go derket yan jî xinzî. Xinziya go derket. Xinziya ku derket. Di serhildanên ku me rave kirin xiyanet derket. Tamam. Ev xiyaneta ku derket di hundirê serhildanê de bi xwe bû. Xinziya ku derket. Di hundirê serhildanan bi xwe xiyanet derdiket. Û armancên dewleta Osmanî ji va xiyaneta çi bû? Gê perçebûnê têxê nava serhildanê, gê serhildanê meselen lawaz bikin, ji ber vê ev xiyaneta hanê yanî dixwest derkeve. Lê di hundirê serhildanê bi xwe derdiket, mînakekê li vir zê ji wer bînim, Yezdan Şêr xiyaneta kê kir a Bedirxan Beg di serhildana Botanê de. Layê apê wî bû. Ji bilî wî jî Abdullah Başa xiyaneta Ehmed Başa kir, birê wî bû di serhildana Baban de. Ev bandora xiyanetê û xinziya gê di va serhildana de çêbû, hişt ev serhildan têk biçin û lawaz bibin û ji holê rabin. Sedemê pênca, Lê herin ser ol ana. Sedemê pênca jî ol. Ew ji bo sedemek bingehîn ji têkçûna serhildan e. Ol weke çekekî dihat bikaranîn di hundirê van serhildanên gê hatibûn daxistin. Dewleta Osmanî digot çi? Digot em wek dibê rêveberê misilmanan. Sultanê Osmanî digot em xelîfê misilmanan. Ê gi şerê wa li dijî me bi, li dijî îslamê bi giştî ye. Û ji xwe civaka me yê kurdî bi ol jî gelekî bandor dibe. Bandora wê na li serhildanê jî bû. Wek fetawa derxistin di mînakeke ez birzê bidim we. Di serhildana Mîr Mihemedê Rewendozî gava fetwe derxistin. Ku ê li dijî artêşa xelîfeyê meselen şer bike ew kafir e, gawir e. Şerê wî na li dijî îslamê bi giştî ye. Şerê wî ê li dijî bibûrin dijî Osmaniyan be, şerê wan li dijî îslamê ye. Ev fetwe derxistin. Mînaka wê jî ji xwe di serhildana Mîr Mihemedê Rewandozî de hat xuyakirin. Herin sedemê şeşa destwerdana dewletên rojavayî. Dewletên rojavayî yanî ên Ewropî. Destwerdana li vê derê destwerdana dewletên Rojavayî. Em karin bêjin dewletên Ewropî. Wek kîja dewletê tedexulî destwerdan yanî tedexulî. Kîja dewletê di serhildana de tedexulî kir, destwerdan kir Fransa û Îngilîz bû. Mînakê wêna Fransî û Îngilîzî. Û Fransa jî kengî destwerdan kirin em kar mînakekê bêjin di serhildana Bedirxan Beg de dema gê Osmanî wek dibê deq dua kirin gê serhildana Bedirxan Beg biçewisînin. Wê çaxê tedexulî kirin û dewleta Îngilîzî ji berî niha dijî ramyarîkê dimeşîne. Ramyariya wê çi bû? Ev ramyarî belav bike û birêve bibe. Li Rojhilata Navîn bi giştî jî û li Kurdistanê jî vê ramyariyê dimeşîne. Ev jî ji bo xala şeşa destwerdana dewletên rojavayî ê Ewropî bi taybet Îngilîz û Fransa tedexulî dikirin di va serhildana de ji bo bên perçekirin û ji holê rabin. Li bên sedemê dawî ê heftayî xurtbûna hêzên Osmaniyan û hêzê wa yanî artêşa wa. Artêşa wana ji a kurmanca bi gorîn a kurda a kurmanca bêtir bû. Li vir mat û artêşa Osmanî bêtir bû. Piraniya wana bi hêzbûna wa û çî dijî û hejmara wa jî bêtir bû. Em karin bêjin yanî çekên wa yê giran jî hebûn li vir. Ev jî sedema heftayê ez ê dubare bikim. Xurtbûn, bihêzbûn, pirbûna leşkerên Osmanî li hemberî leşgerên ê Kurda ê gidê serhildanê di wek dibê serhildan birêve dibirin. Mînakekê zê li vir bidim we, di serhildana Bedirxan Beg de artêşa Osmaniya 6000 kes bû. Cara destpêkê gava êrîş wî kirin. Cara di dua gava dîsakê de êrîş kirin artêşa wî 100,000 kes bû. Tamam. Yani bêtir bûn, bihêztir bûn, rêxistinîkirî bûn. Ji ber vê na serhildan jî têk diçû. Ev heft sedem me anîn ziman, sedemê têkçûna mîrneşînên Kurda, lawazbûna serhildana bû, perçebûna mîrneşîna bû, tebeqa fodal xwe bi çîna jor a Osmaniyan digirt, xiyaneta di hundirê serhildanê çêdibû, ol wek çekekî bi kar tanîn di serhildanan de û dewletên Ewropî jî destwerdan dikirin, tedexulî dikirin û hêzên Osmaniyan pirtir bûn, leşgerê wana jî rêxistinî bûn, rêxistinkirî bûn, ji ber vêna ev serhildan têk çû. Me sedemên têkçûna mîrneşîna anîn ziman, em ê ana encamên têkçûna mîrneşînan bînin ziman. Sê sedem em bibûrîn sê encam jêr derketin. Encama yekemîn a du siya herekê cuda ez ê ji we re rave bikim. Encama yekê ev xweseriya di mîrneşîna derket. Her mîrneşînek xweseriya wê na hebû. Piştî gi ev serhildan têk çûn, ev xweseriya hanê wek dibê ji holê rabû û winda bû. Li vê derê sîwana gi Kurda xwe pê diparast winda dibe, tê hilandin ji holê. Ev jêr dibêjin windabûna xweseriyê. Li şûna mîrên Kurda ê gi ev mîrneşîn bi rê ve dibirin, Kî ket şûna wan de? Beg û paşayên Osmanî ketin şûna wan de. Ev encama yekemîn em jê dibêjin windabûna xweseriyê a rêveberiyê ji ber ku ev mîrneşîn bi bin ketin, xweseriya wana winda bû, mîrê wana çûn li şûna wan jî Beg û paşayên Osmaniyan bi cî bûn, li vê derê çi dibe? Sîwana gê Kurdan xwe pê diparast, li vê derê namîne. Ev encama yekemîn e. Encama diduwa, rewşa aborî li Kurdistanê. Gava ev serhildanana wek dibê bi bin diketin, ji holê dihatin rakirin, Gelek tadel çi dihat lê aboriyê dihat. Aboriya Kurdistanê vê derê xerab dibe û bi bin dikeve. Tişkî di jî li vir bace ji xwe me got ji civaka Kurdî dihat stendin. Ev baca ji wan distendin pêr pêrê li wan zêde jî dikirin. Dema gi zêde dikirin Ji xwe aborî xerab bû. Xerabûna wêna çi encam bi xwe tanî gi cotkaran dev ji erdê xwe berdidan û diketin çiya de çî dijî kesê gi kar bikin di gunda de nedima û carna jî ji bedêvla bacê gi bidin karmendên gi bacê didin hevdû ev mewzifê wêna çi didan wana Divê keçikê xwe berdêlî didan wan ji bedêvla bacê û pera. Tamam. Ev ya li vir çi bû? Rewşa aborî li Kurdistanê xera bû. Cotkaran dev ji erda berda ji ber ku bac li ser wana giran bû û hinka jî li vê derê keçikê xwe berdêlî didan, keçikê temenê wana biçûçik ji bedêvla bacê didan karmendên dewleta Osmanî. Em ê herin xala sisiya û a dawî ji encama leşkeriya neçarî. Yanî leşkeriya neçarî ser xorta. Xort digirtin bi zorê. Destê wana ji girê dan û dibirin kurdî di eskeriyê. Leşkeriya necarî ew neçarî a mecbûrî ew jî tade gelekî kir ji ber ku xort digirtin dibirin Leşgeriyê wa dikirin. Li vê derê ciwaniya wana winda dibû. Kes nedima kar bike di hundirê gunda de û çî dijî li vê derê heye. Li vê derê mirov wek dibê dihat girtin bi zorê jêr dibêjin nîçîra mirovan. Ewana dibirin leşgeriya neçarî wa dikirin. Aboriya wana jî li malê kêm dibû ji ber ku dema xort diçûn leşkeriyê kesek nedima gijwarê kar bike di mala diyanî. Ev jî xala sisiya bû leşkeriya neçarî. Em ê wana dubare bikin bi hawayekî zû. Encamê têkçûna mîrneşînan Xweseriya xwe di va serhildana de ji xwe winda kirin û piştî wêna jî piştî ku ev xweserî hat windakirin li şûna mîrên Kurda kî hat bicihkirin beg û paşeyên Osmaniyan hatin bicihkirin. Li vir sîwana parastina Kurdan hat windakirin hat tunekirin. Rewşa aboriyê li Kurdistanê xerab dibe. Ji bedêvla bacê û bacên giran hineka keçikê xwe didan û dema ku bac lê wan zêde dibû li gundiyan zêde dibû cotkara dev ji erdê xwe berdida û wek dibê koçber dibûn. Min herin xala dawî jî leşkeriya necarî ev xort bi zorê dibirin leşkerî ba dikirin ciwaniya wana dûr di winda dibû kesek nedima ku karê xwe wa bike karê xwe yî malê bike. Û li vê derê jî aborî jî qels dibe. Heta vir wana me bi dawî dibe, me sedem û encamên têkçûna mîrneşîna. ji we re rave kirin. Em ê bên ana pirsê xwe çareser bikin. Rûpera rûpela 45. Pirsa yekemîn. Bi çima perçebûna mîrneşînan bû sedemeke bingehîn a têkçûna wan? Bersiva wê ji xwe me got her mîrneşînek bi tena serê xwe serhildan dijî Osmaniyan radikir. Ev yek jî bû sedem yanî em karin li vir bêjin hestên netewî êgê Kurdistaneke serbixwe ava bike tune bû. Di do ji bo têkbirina serhildana ol bi çi rêbazî dihat bikaranîn? Bersiv li vir ji ber ku sultanên Osmanî xwe weke xelîfeyê misilmanan dabûn naskirin, êdî Kurdan serî ew em karin bên dibe êdî Kurdên ki şerê wa bike ya serî li wa hilde ew Kurdana ji xwe dijî misilmantiyê û dijî îslamê derdikevin. Sisê encamên têkçûna mîrneşînan binirxîne. Encamê wêna van e, xweseriya xwe winda kirin û şûna mîran, beg û begên Osmanî û axayên wa, paşayên wa hatin bicihkirin. Rewşa aboriyê li Kurdistanê xerab dibe ji ber ku bac li ser wana dihatin ferzkirin û li vir jî ji xwe leşkeriya neçarî jî ew jî bû sedemek ku aborî xerab bibe, kes tune bi kara bike meselen karmendên wa li vê derê namînin. Pirsa çara jî wek lêkolînê ye dibe gelo serhildaneke bê bîrdozî Yani tu encamê dide eyana ev ê hûn ê ji xwe rê lêkolîn bikin û dûrên bersiva ji me rê bişînin ya hûn ê cem xwe bihêlin. Heta vir wana me bi dawî dibe, bimînin di xêr û xweşiyê de.